Ji sedema rewşa Sûrî ya têkçûyî gelek guhertin di jiyana xelkê de rû dan. Ji mêj de karkerên qada û cadeyan hebû, lê ne bi qasî ku îro bi rengekî berfireh peyda dibe. Gelek xelkê gundan û hejarê bajêr karkerên di karê azad de. Lê tu rengê karkeran bi hurmet li wan nayê nêrîn, bi qasî ku weke êxsîr û parseyan di dîmên wan dikeve û li wan tê nêrîn. Gelek xort û kesên bi temen mezin di serê sibê de derdikevin û li ser cadeyan yan jê li qada dirûnin, li benda derfetekî ji kar yan jê li benda karê etalê dimînin da ku li mala xwe vegerin û heqê nanê rojê peyda bikin. Li gor karkerekî dibêje tevlî ku kar peyda nabe kes tu arîkariyê bi me re nakin. Vê dê heta saet heştê vere heftê carna yanî muşek ne ne tişteke muheded nîne. Xwedê em ji hêva rizqê xwe ne heta bice rizqek ji me re were. Em ji bi tê hemû tiştî dikin. Saba çine hemeltiyê yanî şixulê tê em tê em diçin. Xwedê tu kes arî me nake. Û li gor karkerekî dî dibêje tevlî ku temenê min mezin e û ev kar gelekî bandora wê li ser min heye lê mecbûrî dizanê. Xwedê şixul kêm e û Xwedê em sibê heta êvarî tên bidê carna em şixulek tê heta eşayê min pê be carna şixul nîne û carna em yanî em destê xwe ne Xwedê kesek şixulkerê me jî nîne hem her ez im. Xwedê şixul hereka şixul xwe jî hinekî sist e û şixulê sebê ye şixulê kolanê ye şixulê emar şaq e yan şixulê teib çi ye em wê dikin. Xwedê her roj nîne rojkê heye sêya nîne carna du roja heye pênc roja nîne carna her roj heye yanî Xwedê emrê min teqrîbenê 57 sal e. Edelên min dikê bes ez mecbûr im. Muessesek hebe şixulek hebe mesela em tê de bişixulin şixulek hebe xeyrî me tê de ji xwe re tê de bi ser bibin baş e. Li gor welatiyekî dibêje, Daxwaza me ew e ku dezgehn bi taybet ji bo van kesa hebin ji ber ku ev kesên hek şoreşger in. Xwedê em jî bi va kesê tên vê sahê dişixulin, feqîr in hemû. Belkî hinek jê sibeha dimînin heta êvara heqê nanê xwe nayînin. Em dixwazin yanî hinek piştgîriya wa bikin, muesesek ha ji wa hebe. Yanî gelekî baş e ku hinek piştgîriya wa. Ew jî xebatker in. Zarokê xwe pê xweyî dikin, însanê ew jî şoreşgêr in. Nêrîna min de. Gelo çima dezgehên taybet ji bo kesên bêkar nîne? Gelo wê Yekîtiya Giştî ya Karkeran wê wan qebûl bikin û wê hewldanê xwe bike ku guhertinekî çêke yan na?